Ji derdorê bajarê Mûşê hejmarek zêde rûnişvan ji bo oxirkirina hunermend Mîrperwer ku ew li gel Emîne Kara û Abdurrahman Kızıl li Parîsê hatibûn kuştin, li ser rêya nahiya Eywana Mûşê kom bûn û li benda Tarmê Perwer sekînîn. Hêzên Ewlekariyê Tarmê Perwer ji balafirxana Mûşê wergirtin û bê agahiya girsehê di rêyek dîr re birin nahiyê û ew li wê derê tinê bi beşdarbûna malbata Perwer ew bi nax kirin. Hêzên Ewlekariyê 2 kilometran nêzî nahiyê rê li ber girsehê girt û destûr neda kes beşdarî merasîmê bibin. Tevî hewildanên Hevserokê Kongreya Civaka Demokratîk KCD Bedran Öztürk û parlamenterên Partiya Demokratîk Gelan HDP jî hêzên Ewlekariyê diyar kirin ku ew ji ber qedexa xwepêşandana nêya walîtiya Mûşê destûr nadin. ما تخص ام چنو سر جنازه خوا ایرو چه کره می فرق نکه هر دوزی بینه یک ایرو ما تخص کره خوا ترانه که خوش به کتله که خوش به مراسمه که خوش ما کره خوا هل دایا که تومه خوا تانگ خوا سیب شما خیره من جبوی چه سیب شما تیمالوی چکره تیمال بکشتا چکره ما تخص قاتلما پاریسی هم شرمزار بکن جبه وان تشتن جي ام جنازه خود داخل بكره ولی صعب لن ما بو جبه ويجي قال تو كل فيدرا كومي الفيدرا عسكر بوليس نايلن وكيك اشتكي منك يعني هوفي ناخذن يعني ظلم devlet izafsa Kurdon heye. Zema zaf heye. Zoru ki mahmi kuştu. Kaçız mı rahaştı? Çahabaki hecayet de heye. İllohi lede anda da anda kira. Tilyo Erdoğan de heye. Türkiye de heye. Kiye kuştu? Bila Kurd habibina yak. Nabina yak de biçin yak u yak. Di nava girsehê de hejmarek zêde hunermend jî hebûn ku ew bo şermezarkirina kuştina Perwer û cangoriyên bûyera Parîsê beşdar bûbûn. Piştî binaxkirina Tarmê Perwer dîsa rûnişvanan xwast biçin ser gora wî. Lê vê carê leşkeran bi gaza îsot û guleyan êrîş kir. Heya demek dirêj di navbera rûnişvanan û hêzên Ewlekariyê da pevçûn berdewam kirin. Di encama pevçûnan da nêzî Sûriyê kes hatin desteserkirin û hejmarek zêde otomobîlên rûnişvanan zirar dîtin. Hêjayê birxistinê ku di 23 berfambara 2022 da li Parîsê paytexta Fransayê di êrişekê çektariya dijî navenda çanda Kurdiya Ahmedqaya da Emîne Kara, hunermend Mîrperwer û Abdurrahman Kızıl hatibûn kuştin. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Mûş.